guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsal pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, tu çabayî bernameya din de te got dengê me qirka min dêşî dengê min ketiye îro hêvî dikim got tu baştir be. Hêdî baş dibim Sezgîn, dengê min hinek baş bûye. Lê dîsa jî nexweşim ka mêzek. Eger neb dilê te be em qeydê niha karin biqedînin. Na dest pê bikin ji xwe yani bi halê xwe nexweş rabû miştere qehwe jî çêkir. Malata avatir. Saeta te xweş. Yani nexweş bim jî em bernameya xwe amade bikin. Baş. Jiyan disekine lê felsefe nasekine. Piştî vê gotinê heqê min tune tiştekî. Li binî jî ew Murado Tales binivîse. Tamam. Murat, me dibistana stoya jî qedand, me ser wê du beş me amade kiribûn. Piştî felsefeya stoyê em ê qala çi bikin? Di dîroka felsefeyê de îcar çil bendame ye? Sezgîn îro em ê dawî li ser demeke felsefeyê bînin. Em ê qala Plotinos bikin ku Plotinos di serdema felsefeya antik de wek filozofê dawîn tê qebûl kirin. Piştî Plotinos jî felsefe dawam kirî, heya roja me jî bêsekin berdawam em zanin. Ji ber kîjan sedeman em Plotinos wek filozofê dawîn binav dikin? Navê jî piçek zehmetî ya. Navê ya ji xwe hergava ew navên cuda em dibêjin ew tê bîra min. Tedî em carna navê hev kin dikin, wek henek niza çi. Em jêr bêjin çi pilo çi Plotinos niza hevalî jê re digotin Plotinos yani mesela li cem me bijî dema me de bi rastî jî zehmetî ye. Plotinos me jê re gotana pilo. Hatta me gotan qilo neke. Nizam Plotinos pir ew tê ew jî insaniya dibêm di dema wan de jî. Bawer dikim kin navak ew jî kin kirin he. Belê em çima jêr dibên filozofê dawîn Murat? Sezgîn li vir belê em jê re dibêjin filozofê dawîn lê wek te got piştî Plotinos felsefe dewam kiriye û hîn jî dewam dike. Plotinos di serdema felsefeya antik de wek filozofê dawî tê qebûl kirin. Yani di serdema felsefeya antik de filozofê dawîn Plotinos e piştî Plotinos di felsefeyê de serdemeke nû dest pê dike. Loma me got filozofê dawîn e yana piştî wî dîsa yani heya roja me jî felsefe devam dike. Di serdema felsefeya antik de ku bi Thales re dest pê kiribû, ev bi Plotinos re diqede. Her serdem xwediyê taybetmendiyên cuda ne. Taybetmendiyê wan ê cuda hene ku em dikarin bi xêra wan taybetmendiyan serdema ji hev veqetînin û sînorek di nav wan de xêz bikin. Em di felsefeya Plotinos de jî taybetmendiyên felsefeya serdema antik dibînin. Çi jaliyê mijarê, jaliyê sîstem û pergalê. Yani li ser şopa filozofên serdema antik çûye û piştî wî serdemeke nû dest pê kiriye. Loma em jê re dibêjin di serdema felsefeya antik de filozofê dawîn e. De baş e Murat, em dest bi Plotinos bikin. Kî çi kesî li ku çêbûyê di navbera kîjan dîrokan de jiyayê em wî piçekî naz bikin? Pêşî ez dixwazim bi qala welatê wî bikim. Ana filozofên heya niha me qal kirin piranî ji Yunanistanê bûn, ji Makedonyayan jî ji derdora Yunanistanê bûn. Plotinos ji Misrê ye. Ji bajarê Likopolisê ye, niha bi navê ew bajar niha bi navê Asyut tê zanîn. Asyut zanî li ku ye Sezgîn? Na, min nebîst. Hema ji Misrê, ji İskenderê xwe berdidî jêrê li qeraxa Çemînîlê li milê çepê dimîne. Wek tu behsa beriya Mêrdînê dikî. Yani li qeraxa Çemînîlê ye. Tamam, di serê min de nexşeyek çêbû. Ji xwe tu ew İskenderê derbas bike hema ji kî bipirsiye wê te bide. Tamam. Piştî Zayînê di sala 2004 de çêbîye. Piştî ku felsefe bala wî dikişîne ji bo perwerdehiyê radibe diçe bajarê İskenderiyeyê ku em zanîn İskenderiye, Aleksandriya wê demê ji alî çandî ve ji alî em bêjin perwerdehiyê ve bajarekî pir girîng bû, pirtûxaneya herî mezin li wir bû. Piştî perwerdehiyê jî
ji İskenderiye radibe dere Roma'yı li dibistana xwe vedike. Piştî zaynê di sala 2007 de dimre di hinek çavkaniya de dibêjin ji cüzamê miriye. Yani rehma Xwedê lê be cüzam jî nexweşiyeke nizam. Yani filozofekî nayê nexweşiyekê awa. Dilêm ji Plotinos sar û sezginem em biqedîniye. Ya işte merenikar mirina xwe hilbijêre. Rast lê nizanim yani tedî hinek filozof gerçi Heraklitos em qala Heraklitos nekin. Piştî Heraklitos divê em qala mirina tu kesî nekin. Yani wek agahiyeke em bêjin biyografîk bu ev jî. Sezgin mi gotina te birî me qala İskenderiyê kir. Pirtûkxaneya İskenderiyê wê demê tedî dünyayê navdar e û bajar bi pirtûkxaneyên xwe pesnên xwe didin. Wê demê du pirtûkxane heye, yek ê mezin heye, yek li İskenderiyê, yek jî li aliyê Efesê li Bergamayê. İskenderiye ji ber ku berhemên pirtûkxaneya Efesê zêde nebin, ew ê qedexe dike. Papyrus naşîne ji wan re. Ji bo ew nav ser wan bimînin. Yani papyrus ve çaxî dêrva kaxizê ve tê bikaranîn. Papyrus naşîne ji wan re, ew jî dibên em çi bikin çi nekin mecbur dibînin parşömen icat dikin. Yani ji postê heywana kaxizekî tenik çê dikin. Yani rekabeteke xweş e, yani bi pirtûkxaneya pesnê xwe didin. O ji bo mezin be wek pesindayîneke mezin tişteke xweş e. Pêşa jî digirin. Xwezî bi rekabetê wî Murat te got Mısır, Plotinos ji Mısırê ye ji xeynî welatê wî bi rastî dîroka jiya jî bala min kişand çima va em êdî qala piştî zayînê dikin. Belê, yani filozofê berê gava me qal dikirtim me digot berî zayînê, berî zayînê. Êdî em dest bi piştî zayînê dikin ji xwe şert û mercên dîrokê wê demê jî diguhere. Êdî Hristiyanî derdikeve holê dewleta Romayê belav dibe. Yani şert û mercên dünyayê jî hêdî diguherin. Deriyekî serdema nû vedibe hêdiyê. Loma Plotinos di tedî me got di serdema felsefeya antîk de wek filozofê Dawîtê qebûl kirin. Tedî sezgîn me ji berî zayînê dest pê kiribû ji Thales. Berî zayînê û em hatin piştî zayînê. Yani hema bêje teqrîben 700 sal çizû derbas bû. Yani bi rastî jî Murat ji Thales heya Plotinos hema bêje 700 sal heye û bi rastî jî zû derbas bû. Yani qasî bê vexwarina fincaneke qehweyê ji yani te mijarê gerand sezgin te dîsanî ser qehwê. Tam ez dîsa mijarê bînim ser bernameyê. Murat ji berhemên Plotinos yên gihîştine roja me hene yan? Belê berhemên wî hene. Bi taybetî berhemên wî yên bi navê Enead navdarin. Enea bi Yunanî nehe sezgîn. Pirtûkên wî ji ber ku ji neh beşan pêk tên loma wî sahatiye bi nav kirin. Ez neşaşim 6 pirtûkê wî hene. Her pirtûk neh yani 5 û 4 wek kulliyadeke mezin bifikire. Tabii ev hejmara neh hinek bala me dikişîne. Çima neh? Li Misrê de mitolojiya Misrê de di nav xwedayan de di nav tu zanî bawirekî polîteîst e yani perxwedayî ye. Komekî xwedayan heye nê heb xwe ji xwedayan pêk tê û wek komeke pîroz e yani. Dibe ku Plotinos bi vî awayî xwestibe pîrozbahiyek li berhemê xwe bike. Lê berhema ew bi xwe nenivîsiye. Kê nivîsiye yani xwendekarên wî yan? Belê xwendekarێkî wî navdar e Porfirius li ser jiyan û felsefeya Plotinos gelek agahî bi destê Porfirius gîştiye roja me. Tu bînî sezgîn xwendekarê milletê yani pirtûkî wan wenda nakin digîjin roja me yani nizanim êdî yani belkî tu jî dengê me ew ê me bigîjînî pêşe rojê. Yani ev qeyd ew ê bibînin yani hêvî dikim belkî şagirtên te xwendekarên te yên yani tu nanivîsî dibistanê ez qeyd dikim. Tamam. Yani dibe ku belki em derbasî nivîsê jî bikin Murat yani divê serdemê de qeydi. Yani Porfirius nivîsiye nizanim mi got ez bêjim. Di demavî de mikrofon hebûye belkî mikrofonek daniya ber mamosteyê xwe bû qeydek jî bikin. Karibû derketana meydana bajêr hema bi dengê bilind bakirana sezgîn. Yani podcasta wê çaxî jî ew bû.
Porfirius sezgin ser Plotinos tişteke balkeş dibêje. Dibêje Plotinos pir qala jiyana xwe nedikir. Yani qala welatê xwe, qala bajarê xwe, qala dê û bavê xwe pir nedikir. û di jiyana xwe de jî qet nehîştiye ku wêneyê wî bê xêzkirin û peykerê wî bê çêkirin. Ev tişteke giring e, yani li ser felsefeya wî agahiyeke giring dide me. Yani çima merak kir birasî ji bo çi wêne û peykeran destûrnedaya û di nav vê destûrnedayînê de û navbera felsefa wî de têkiliyek heye yan çima? Ya Plotinos ji jiyanê aciz e sezgîn. Ji jiyana nav dünyayê aciz e. Heta dibêjin li Misrê çend cara derketî ser piramîda gotî min ber nezî xwe bavêjim bi zorê xwe gîştine. Ji rihê xwe aciz e. Ji rihê xwe aciz e. Dûre bavê gotî here Romayê hinkî bira li Romayê. Ji van dere dûr keve. Plotinos me got ji jiyanê aciz e. Li gor Plotinos çawan bêjin a giring rih e. û di dunyayê de rih di nav bedenê de girtî maye. Weke ku yani rih di bedenê de di zindanê de ye. Loma jiyana nav dunyayê û bedenê wek tiştên bêqîmet dibîne. Heta Porfirius dibêje yani ji ber ku rihê wî di nav bedenê wî de hatî girtin weke ku ji viya fedî dikir. Yani rihê min çawa di bedenê min de girtî maye. Yani viya ji bo wî wek kêmasiyeke bû û fedî dikir ji viya. Ji ber van sedevan pir qala jiyana xwe nake çünkü bêqîmet dibîne. Dibêje ji xwe ev beden wek tişteke bêqîmet rihê min xistiye nav zindanê di ser de îja ez ê rabim wêne û peykerê wî bidim çêkirin. Yani ji xwe ji bedena xwe aciz e û dibe ez ê tew li paş xwe ji vê bedenê nîşaneya bêlim, resima bêlim, peykera bêlim. Bi van nêrînan em fehm dikin ku sezgîn Plotinos li ser şopa filozofekî dere. Tedî me gotibû hilindir, milindir, rih ji bedenê bilindtir. Direkt Platon hat bîra me. Platon, belê. Plotinos jî wek Platon di meseleya rih û beden de rihê ji bedenê biqîmettir dibîne. û ne tenê di vê mijarê de hemû felsefeya wî de em şop û bandora Platon dibînin. Loma felsefeya Plotinos wek Platon parêziya nû tê binavkirin. Navê wan jî dişibin hev, nizanim. Erê ya bala min jî kişan. Dûre ji nüfusê navê xwe guhertiye kirî Plotinos ji bo navê bişibe Platon. Yani berhem û nêrînên Platon ji nû ve derdixe pêş û wan şîrovetke lê ev şîrovekirin sezgîn ne şîroveyeke çawa bêjin teqlîdiye. Yani tiştê Platon dibêje dubare teqlîd nake. Di gelek ciyan de em fikrên nû fikrên orijinal dibînin û di gelek ciya de jî em dibînin ku Platon li paş xwe dihêle. Gava em qala felsefeya Plotinos bikin em ê qala xuyayê bandora Platon jî bikin. Lê di serî de tutkarî cudahiyeke di nav felsefeya Platon û Platinos bêjî Murat. Ne Platinos sezgîn, Plotinos. Te got Platon navê wan dişibe hev serî min de jî bû yek ha. Dişibe lê yek Platon yek Plotinos. Loma ji kerema xwe re navê wan baş bêje. Tamam bêje em tekrar bikin Plotinos. Plotinos. Tamam baş. Kerem bikin. Di felsefeya Platon de sezgîn felsefe bi beş û têkiliyên cuda derdkeve pêş. Yani eger em felsefeya Platon wek sîstemeke mezin binirxînin têde metafîzik heye, siyaset heye, zanîn heye, ahlak heye, huner heye. Lê li gor Plotinos felsefe ji vana yek jînine. Li gor Plotinos felsefe rêya xelasiyê ye. Bi rêya felsefeyê rih dikare xwe azad bike, xwe xelas bike û xwe bigîne heyîna rastî. Eger bêbîra te tedî li gor Platon heyînên rastî îdeya bûn û meriv bi aqlê xwe dikaribû xwe bigîne zanîna îdeyayan. Yani îdeya heyînên aqlî bûn, heyînên rasyonel bûn. Lê li gor Plotinos heyîna rast ne aqlî ye, ji aqil bilindtir e. Li vir sezgîn ana çend beşe ji Epikürosû vir de gavam qala felsefeya Helenîstîk dikin, belkî bala te kişan dibe tim qala ahlaqê dikin. Yani Stoa jî Epiküros jî tim qala xelasiyekê dikin. Vê mesela xelasiyê meriv nikare ji evê çawa bêjim ji şert û mercên
دیروکی جدا بنرخینه و دمی تدی اسکندر ایدی همو باجاره ده برنگی خو امپراتوری که مزن آورد که او انسانی که حتی نه ده باجارم بچوکته جیابون ایدیت که وناف دولته که قانون وان دگوهرن جیانا وان دگوهره پرگالوان یک جار دگوهره بله yani ev siyaseta ku alimandın alimandine u jbavu kalan ve gırtine ev jorte radebe u dinav yani liser tevgera vak şaş demini yani emi çava xo xalas bakın emi çava jnaveji yani derkevin loma de felsefede bi taybetice Epikürus despetke tim qala felsefeye ahlak etkin tim qala xalasiye ketkin ev de Plotinos deji vak xalasiye ruh dertke ve peş verime Murat لگور پلوتینوس هینا راستی چی تا گو مرف نکار با عقلی خو بگینه هینا راست و فهم بکه چیه هینا راستی و مرف چا دکار خو بگینه و لگور پلوتینوس هینی راستی هنه hen bu Yunani yeke deriveke ve qala heyineke xodayit ke sezgin go hene mini bugota çe hene Murat başa yani liver bi taybeti hen bikartine hen yeke juxu ve qala heyineke xodayit ke yani tim de beje hen tim de beje yek ve ke her tişti ruh ji perçeyek heniye ji durketiye li dünyayı dinav bedene de girtimaye Loma Plotinos felsefeye vek reya xalasiye dibine u vek felsefeke mistik avat ke sezgin yani dedi dibêje ruh bi reya felsefeye digîje henê û bi wî re dibeyek gava me qala Platon kiribû ji bo felsefeya Platon me gotibû erê felsefeya Platon ne dîne lê felsefeyeke ku pir nêzî dîniye ev nezikbûn di Plotinos te zêdetir dibe yani felsefeya Plotinos bi temamî felsefeyeke mîstîke felsefeyeke spirituele loma li vir piranî li ser xelasiya ruhê û têkiliya wî henê de disekine evnerîn tasavvufê de jî tune Murat yani wek zane roja mirna Mevlana Celaleddin wek şebi aruz yani wek şeva davetê tê binavkirin rihê wî ji bedenê xelas dibe û digihê jê cem xwedê belê yani ev nêrîn di tasavvufê de jî heye rihê mirov li vê dunyayê wek di sürgûnê de ye an jî di bedenê de girtîmaye mirin jî ji bo wan ne tiştekê neyîniye ne tiştekî xerabe mirin xelasiya rihê ye yani rih ji bedenê xelas dibe û dere welatê xwe digîje ciyê xwe ev di evê de jî sezgîn Hallacı Mansur de jî em dikarin bibînin yani xwe rihê xwe wek perçeyekî ji Xwedê dibînin û dixwazin rihê wan bigîje Xweda û di nav hebûna wî de wenda bibe behele wenda bibe ez dixwazim li ser hena Platinos dîsa bipirsim Murat hen yani yek Xwediyê kîjan taybetmendî yani ji navê wî em fêm dikin yeke lê wekî din Plotinos li ser wê çi dibêje sezgîn bawer bike wekî din Plotinos ser tiştek nabêje çawa nabêje yani eger bigotana min bigotan ji tereqeyî ez ê ji te veşêrim yani ji xwe tu venaşe nabêje çimkî dibêje hen yani yek ji aqilê bilindtir e asta wî ji aqil bilindtir e bi têgehên ku ji aliyê aqil hatine afirandin meriv nikare henê tesvîr bike ya çi ew kî xweş e ev yani aqil ji henê biçûktir dibîne û dibe têgehên ku me bi aqilê xwe afirandine meriv nikare pênaseya wî bike baş e wê çavê me çawa taybetmendiyên henê bielimin li vir Plotinos qala tiştekê dike teolojiya negatif yani teolojiya neyini teoloji zanî xwedanasî wek ilahiyat jî tênasîn dibêje meriv tenê dikare ji bo henê bêje yeke û yekê baş e wekî din tu taybetmendî meriv nikare lêbar bike tenê meriv dikare taybetmendiyên ne aîdê wî nebîne ziman loma dibên teolojiya negatif yani qala taybetmendiyê wî em nikarin bikin
yani em nikarin bejin çiye, em karin bejin çinine. Yani bu fikre iştere qala fincana qahve dikim, ez rasteras taybetmenduyu nabejim. Edbejim sarnene, rengivi sornene, şirinene, ve van taybetmendiyan ez duazım dehşete del ser qahve tasvire kiçe. Van nerinan yani tego teolojiya negatif neyini vakidin dikijan beşande bikartine. De estetika de em dibinin mesela Sezgin, de felsefeya hüneri de em dibinin. Plotinos dibêje tiştê nav xwezayê xweşikin çimkî xweza xweşik e. Xweşikbûna xwezayê jî girêdayî rihê ye. Yani xweza xweşik e çimkî çavqaniya xwezayê rihe loma rihe û rih jî xweşik e. Rih jî xweşikbûna xwe ji aqil digire. Wer dibêje û disekine. Nabêje aqil jî xweşikbûna xwe ji henê digire. Çimkî dibêje em nikarin bêjin hen xweşik e û xweşikbûnê di nav xwe de dihewîne. Dibêje em tenê dikarin bêjin hen yek e û baş e. Baş e lê xweşikbûna aqil ji ku tê? Li gor Plotinos aqil xweşikbûna xwe ji tu derê nagire. Li vir gavam dibên xweşikbûn Sezgîn xweşikbûn bedewî têgeha serekiya estetîkê ye. Yani estetik ji xwe li ser xweşikbûnê disekine. Plotinos dibe aqil xweşikbûnê ji tu derê nagire ew bi xwe xweşikbûnê di nav xwe de dihewîne. Yani dibe ji mêj ve xweşik e ji tu derî nagireviye. Madem meqala felsefeya hünerê kir, ez dixwazim ji vir dewam bikim Murat. Dedî Platon hünerê wek teqlîdê pênase dikir. Belê. Digot heyînên nav xwezayê teqlîdê îdea yani. Belê, kopya wan. Gava hünermend berhemek çê dike ew jî dibe teqlîdê. Loma li gor Platon hüner tişteke bê qîmet bû û qala xweşikbûna wan jî nedikir. Belê. Plotinos li ser vêya çi difikire? Li gor wî xweşikbûn çi ye? Li vir Plotinos ji Platon hinek cuda difikire Sezgin. Li gor Plotinos xweşikbûn wek formeke di nav heyînan de cih digire. Ew heyîn ji holê rabêjî, perçe bibêjî, ji xweşikbûna xwe tu tişt wenda nake. Mînak xaniyeke xweşik bifikire. Tu gava kevir û dîwarê xaniyê perçe bikî jî, ji holê rakî jî xweşikbûna xanî dimîne. Yani ew wenda nabe. Yani xweşikbûn wek formeke navxweyî li gor Plotinos. Bi gotinê wî dibêje xweşikbûn ew tişte ku di nav hezaran perçeyan de bêjî tenê wek tişteke xuya dike. Yek tişte. Yani perçe bêjî xweşikbûn ew cismê wî perçe bêjî xweşikbûna wî perçe nabe xwe diparêze dîse. De estetika Plotinos de Murat ya navê birasî zehmete ya. Plotinos. Yani di felsefeya hünerê de wekidin em çi taybetmendiyan dibînin? Yan jî cudahiyên çawa hene? Plotinos Sezgin tu jî tiştê pir ew dipirsiya yani wele ji xwe nexweşim serê. Baş em vêz pirsiyê em betal dikin. Em bikin. Na te got çi dîsa bipirse. Em got de estetika Plotinos de yani xuyayê navê wî dixwaze bi min bide dubare kirin ya got zehmet e. De estetika Plotinos de Murat. Estetika kî de? Plotinos. Yani de felsefe hünerê de. Wekidin em çi taybetmendiyan dibînin yan jî çi cudahiyan hene? Çi cudayî hene? Sezgin Plotinos dixwaze li ser têgeha xweşikbûnê dixwaze felsefeya hünerê û felsefeya ahlaqê bîne cem hev. Yani estetik û etîkê bi hev re girê bide. Dixwaze vîya bike. Ew mînaka xanî bîne bîra xwe tedî digo ji bo em xweşikbûna xanî bibînin û fehm bikin em di hişê xwe de wan dîwar û kevir û paceya rakin ew ê xweşikbûna wî dîsa bimîne. O heta divê divê em rakin jî. Yani divê xweşikbûn ne girêdayî tu tiştekî ye divê ji bo xweşikbûna xanî em baş fehm bikin divê di hişê xwe de em wan tiştên zêde rakin. Ji bo rihê mirov jî werdibêje. Yani dibêje ji bo xweşikbûna rih jî divê em çawa bêjin têkiliyên rih yên bi jiyana derve re qut bikin. Divê em wan têkiliya rakin ku em bigîjin xweşikbûna rih.
میناک دبیجه گاوا یک بکه ناف حریه تدی جبر حریه نکاره خوشک بونا خو نشان بده ام نکارن خوشک بونای ببینن دبی رح جاوایه حتی کو ام او قریج و گمارا لسر رح باقج نکن رح نکاره خو بگیجنا خوشک بونه و ام جی خوشک بونا رحی ببینن د فلسفه اخلاقی ده یعنی ده اتیکه ده پلوتینوس تفگری مروان چاوا دنرخینا مرات یعنی چافکانیا تفگرین باش و خراب چاوا لگور چه بنافده که کی چاوا بنافده که؟ پلوتینوس پلوتینوس ده فلسفه اخلاقی ده سزگین گاوا تفگری مروان دنرخینه هنک با آوه که گردونی شیروبت که ده بیجه ده گردونه ده دنیای ده هر تش گریدایی هون جبر ویا mesela ew dibêje mînak dibê bandora stêrk û gerstêrkan li ser tevgerê mirovan heye yani gava nêzî hev dibin gava ji hev dûr dikevin tedî hîn jî di astrolojî rojame de jî rewacê de yani nizanim merkür nêzî çi bû nizam ket birca nizanim çi ez jî zêde niza merkür dûr ket lomaz nexweş ketim yan çê dibe nizan ew jî dibe yani diyem dibe nezere li nizam via kabul dike yani dibe bandora gerstêrkan bandora gerdonî li ser tevgerê mirovan hene li via jî dibêje dibe insan ne wek nebat û ajalanin yani dibe tevgerê wan meriv nikare bi temamî bêje tevgerê wan girêdayî tiştên dervene dibêje mirov dikarin li hemberî tevger û faktorên derve bertek nîşan bidin, bersivên cuda bidin yani qala îradeyê dike û li vir jî rih derdikeve pêşberî me lê ne rihê gerdûnê rihê şehsî derdikeve û li gor Plotinos jî sezgîn ji xwe çavkaniya hemî tevgerên mirovan ev rihê şehsî ye Murat ji ber ku rih di nav bedenê de cih digre tevgerên mirovan de fonksiyona ve yani peyvira bedenê çi ye tedî bedenê ew qas bê qîmet dibînin meriv dibe qey beden tu tiştek nake û tenê li benda mirna li malê li benda mirna xwe tu tiş nake rast e yani ji ber ku rih di bedenê de cî digre di tevgera de bandora bedena mirovan jî heye carna rih li ser bedenê bandor dike carna jî beden li ser rihê yani bivê nevê bandora bedenê jî li ser rihê yani gava tu bitî dibî mecbur dibînî derî av vedixwî gava xewa te tê vana tiştên bedenî ne yani fizyolojîk in vana daxwaz û xwestekê bedenê ne û rih jî li gor wî tevdiger yani tevgerê me re li gor wî derdikevin Plotinos dibêje rih gava dibin bandora bedenê de dimîne nikare bi awayekî azad tev bigere yani dibe beden wek zorê dide mesela tu dixwazî tiştek bixwînî lê xewa te tê beden çavê te dibe çavê xwe bigire zorê de te dibe tu diviya de ne azadî lê dibe gava rih ji bedenê derdikeve bandora bedenê li ser rih diqede û rih azad dibe yani li vir li ser tevgê mirovan sezgîn qala giringiya zanînê jî dike dibêje ji bo tevgerek azad be yani wek tevgereke azad bê qebûl kirin divê ew tevger bi daxwaza me bi xwesteka me û bi zanîn pêkatibe ji mîtolojiya Yunanan mînakek dide dibe tedî di mîtolojî de ew çîroka Oedipus bavê xwe dikuje Plotinus dibêje ev kuştin ev tevger ne tevgereke azad e çimkî li gor çîrokê Oedipus nizane ew kes bavê wî ye yani wekekî xerîb dikuje ji ber vîya Plotinus dibêje nezanî û azadî nikarin bên cem hev vîya hinek Sokrates anî bîra min tedî digo kes bi zanebûnî xerabiyê nake heger yek xerabiyê bike ji nezaniya xwe ye belê Plotinos jî wer dibêje yan belê Plotinus jî wer dibêje ev mînaka Sokrates baş bû sezgîn li ser vê mijarê dixwazim taybetmendiyekê Plotinos bêjim serdema felsefeya antik berî zayînê hema bêje di sed salên pênc û şeşa de dest pê dike û bi Plotinos re diqede em di felsefeya Plotinos de felsefeyeke çawan bêjin
felsefeki hafset haysit salan hem dibinin. Yani ji Thales dest pê dike filozofên du Thales, filozofên Sokrates, Platon, bi taybetî Platon em bandora wî dibînin. Lê filozofên dinê jî di felsefa wî de di nêrînê wî de cî girtine. Yani gavam Plotinos dixwînin em hema bêje wek serdema antik, felsefeya serdema antik giş dixwînin. Loma Plotinos ji ber wîya wî yekî giring e. Murat Plotinos me davî serdemek yani serdema felsefeya antika Yunan'a. Sezgin bi xêr û xweşî be ji bo me hemûyan. Ez dibînim qehwa me jî ama bi ber qedandinê heger bi dilê te bi em karin bernameyê jî biqedînin. Tu zanî Sezgin em karin biqedînin. Yani difikirim tiştekî ez dawî bêjim. Plotinos belkî di carek dinê em karibin qal bikin. Bandora Plotinos ser Hristiyaniyê pir zêde ye. Di tasawufê de Plotinos bi teoriya sudûrê di felsefa İslamê de pir cih girtiye û hîn jî naveke giring yani li ser gelek xebat gotar tez tên amade kirin. Plotinos loma di serdema navîn de jî bandora xwe domandiye. Baş Murat tiştek tu ez bêjim ji xwe ez nexweşim. Yani em zêde tene betilînin newestînin. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke din beşeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve û felsefe.